ji xeta pazdey tebaxa heya xeta pazdey Şubatê di nav pekekê de çek û dijwarî. Beşa çara, pêvajoya şîdeta polîtîkaya an jî pêvajoya piştgiriya dewletê şîdet pêşêxistin 1978-1980. Abdullah Öcalan di polîtîka xwe ya bi navê rênemayên partiyê de ku li sala 1996 de belav kiribû ev gotine got. Em sala 1977 li Kurdistanê belav bûn. 1978 jî me li ser vê siyaseta bi çek ango li ser bingeha tundû siyaseta çek me li ser zêde kir. Ev gotina Öcalan rast e. PKK hebûna xwe ya polîtîk li ser bingeha tundiyê pêşîxistiye. Di xeta PKK de li hevhatin, parvekirin û li hevkirin tune ye. Em di navbera sala 1978 û 1980 de vê taybetmendiya PKK pir bi zelalî dibînin. Tiştekî pir bi guman heye ku dewleta Tirk jî di heman demê de pêl dukmeya kaosê kiribû. Li bajarên Tirkiyeyê bi destê dewletê rêxistinên sexte çêdibûn û nakokî û hevçûn çep û razgîran kurttir dikirin. Rewşeke wisa peyda bibû ku heger derbeyekê eskerî çê biba kes nedikarî bibêje na. Vê yekê jî rê ji bo derbeya 12 Eylûlê vedikir. Ev şîdeta polîtîk ku Öcalan qalavê dike yên dewletê di heman demê de dest pê kiribû. Helbet ku ev ne tesadüf bû. Dewlet û PKK siyasetekê hemwext û hemaheng dimeşandin. Hereketa Kurtkuş PKK di sala 1978 da li bajarên Kurdistanê de li hember rêxistinên din yên Kurdî zirofên pevçûnê amade kirin. Lê vê demê de PKK li Diyarbekirê bi dedekadê Komaraya Çandiya Demokratîka Rojhilat û bi rêya azadî li Mêrdînê jî li dijî ku rizgariya netewîyên Kurdistanê li Dêrsimê jî li hember hekê an ku rizgarîkirina gel hevçûn da dest pê kirin. PKK di wan bajaran da yek eskeriyan jî yek polîsek nekuşt. Lê belê bi dehan kadroyên Kurd kuştin. PKK ji ber ku vê tundiya xwe meşrû bike ji kadroyên xwe re digotin dedekadê derheqa me da biryara girtiya û dixwazin me tune bikin. Gotine em nahêlin PKK bikeve nava Diyarbekirê da. Bi vê awayî kadroyên xwe tûj dikirin li hember rêxistinên din û bi vê awayî jî li hizra însanan da kuştina Kurdan meşrû dikir. Projeyên dagirkeran Kurd bi destê Kurdan bi kuştin dan dest pê kirin. Li gor PKK kuştina Kurdan ji bo ramaneke mezin bû. Heger ku em li rojên xwe yên niha jî mêze bikin, em ê bibînin PKK îro jî heman tiştê dike û biriya propaganda dide meşrûkirin ku Kurd dikarin hevdû bikujin û bi çavên dijmin li hev binêrin. Ji ber vê ger em bibêjin di destpêkê da PKK hereketeke Kurdkuş bû neşaşe. Di navbera sala 1978 û 1980 da em dikarin bi dehan mînaka bîne berçavan. Gelo grupa PKK ya li Enqereyê û ya li Kurdistanê wek hevin, di navbera grupa PKK ya ku li Enqereyê çêbû û grupa PKK ya ku li Kurdistanê de çêbûyî ferqiyeke mezin hebû. Ew kesên ku li Kurdistanê li derdora PKK kombû bûn bi rastî welatperest bûn û ew bû tepkoşîna Kurdistanê bawermend bûn. Lê belê ew grupa PKK ya ku li Enqereyê bû grupa li Kurdistanê ji bo xwe xeteriyeke mezin didît. Ji ber ku xeterî hebû ku Qoloç yanî şax ji guh derbas bike. Grupa Enqerê ku mohra dewletê li ser bû didît ku ew PKK li Kurdistanê mohra netewî li ser e wê ji wan mezintir bibe. Öcalan dît ku pêwîst e desthilatdariyekê zêdetir di nava kadroyên PKK da çê bike. Ji bo wê jî tirs û xof pêwîst bû. Ji bo vê yekê pêwîst bû bide qebûlkirin kuştinê di nava PKK da tabiîn e. Bi vê awayî dikarî bû hefsarê rêxistinê di destê xwe da bigire. Înfaza yekêmîn ku hatiye kirin Celal Aydin bû. Çi îspat nebû, lê dihate gotin ku ew li gel rêxistinên dikar dike. Du kesên biryara kuştina wî dan û navên wan her du kesan me matmayî nahêle. Ku bi hebra him biryarên din yên kuştinê dabûn û ew jî Öcalan û bayîx bûn. Celal Aydin demek bû nediyar. Tu kesekê nedizanî çi bîwî hatiye. Pişra kadroyekî PKK bi navê Şahin Dönmez teslîmî dewletê bû çarenûsa Celal Aydin eşkere kir. Şahin Dönmez, Ali Gündüz, Aytekin Tuğluk, birayê Aysel Tuğluk e, ew kesane bang li Celal Aydin dikin û jêra dibêjin. Civîne giring heye ku pêdivî dike em biçin wir û bêrekê jî didin destê wî. Wî dibin goristanê û tirbawî bi wî didin kolandin û jêra dibêjin biryara kuştina te hatiye dayîn. Li gor Şahin Dönmez pişra yek fişek li serê wî dixin û bi pêhnekê tavêne di tirbê da. Piştî çend heyva Dönmez ihtirafê dike û dewlet diçe tirbawî dikole û xweyar dibe ku hêja cesedê Celal Aydin bi temamî xerab nebûye. Bi vê awayî kuştina hevalê xwe wek tiştekî muqaddes dikeve nava îdeolojiya dîroka PKK da.
Cemil Bayık yan emeli Diyarbakır'ı biminin yan dedekade. PKK edit dest bi êrişa li ser rêxistinên Kurdan kiribû. PKK diçe cihên hereketên din û dixwaze wê ne û sembolê xwe bi wan bide bilindkirin. Dema ku îcaze bi PKK naidayîn, PKK vê dike sedema êrişî û ji kadroyên xwe ra jî dibêje ev rê nadin em li Kurdistanê xebat bikin û bi vî awayî kadroyên xwe li dijî rêxistinên din tehrîk dikirin. Cemil Bayık dilnivîsekê xwe da ku li sala 1993 da belav kiribû dibêje 1978 da li Amedê dedekade û rêya azadî hebûn. Ew li dijî xebatên me bûn. Digotin ger hûn wisa bikin wê qetleam li ser gelê me çê bibe. Me li dijî wan êrêşek dest pê kir. Biryara me ew bû eger rêya azadî jî alîkariya me bikin em wan jî Diyarbekirê babêjin. Diyarbakır yan da ji me re be yan jî ji wan re. Cihê ku em têda bûn tu kes nedikarî têda bimîne. Cemil Bayık piştî Öcalan navê tarihê duyemîne di nav PKK da. Ew gotina Bayık rast bû. Mînak tenê li Mêrdînê di nava 2 salan da 57 kadroyên pêşketî yên Kûk hebûn û ku bi destê PKK hatibûn kuştin. PKK di Kurdistanê da êrişî wan weşanxanayan dikir ku rexne li PKK dikirin. Kemîn ji rojnamevan re danîn û teqîn li nava sazî û dezgehan da çê dikirin. PKK wekû bayekî terorê hatibû ser Kurdistanê. Dûvra şerê eşîran. PKK her bajêrekî yek bi yek kir şûna aloziyekî. Agirî, Diyarbakır û navçeyên wê, Bingol, Dêrsim, Batman, Sêrt û gelek cihên din bibûn şûna aloziyekî. Lê belê hinek bajêr hebûn ku bi rêya komela û saziya nedikare aloziyan têda çêkin. Ji ber ku li vê derê tabiatê civakê hinekî cewaztir bû. Mînak Urfa, ji bo ku Urfayê bişîn nava aloziyekê de di başerê eşîreta çê biba. Ew bûyera hîlvan ku bi destê PKK çê bibû, bûyera çêkirina aloziyekê bû. PKK vê bûyerê wisa pênase dike ku li hîlwanê li hember axa û serok eşîran berxwedanekî mezin hatiye çêkirin. Heqîqeta vê bûyerê ew bû ku PKK di navbera du eşîretan da bibû piştevana eşîra bêhêz û li hember eşîra din şer da bû dest pêkirin. Li hîlwanê du eşîr hebûn. Yek ji wan eşîreta Süleyman ev bi piraniya xwe însanên feqîr bûn. Ne xwediyên erd û zeviyên xwe bûn. Di nava dewletê de zêde cih negirtibû û xwendevanên wan jî pir kêm bûn. Eşîreta din paydaş bû. Paydaş zengin bû, parlamenterê wê hebûn û di nava CHP da jî digirtin. PKK di nava şerê wan du eşîran da piştevaniya paydaşan kir û eşîra Süleyman ji hîlwanê avêtin. Ji eşîra Süleymanan bi dehan însan hatibûn kuştin û malên wan hatibûn sotin. PKK li Bakurê Kurdistanê pêngava xwe ya herî mezin li bajêra hîlwanê avêt. Tirs û xov çêkir bû navê xwe bi her kesê da bû bihîstin û kuştina Kurdan hêşta jî berdewam dikir. 27 mijdarê sala 1978 da PKK bi kongreyekê bû partî. Li gor gotinên Cemil Bayık ji sadî 95 Abdullah Öcalan di kongreyê de axivî. PKK xwast vê kongreya xwe bi çalakiyekê mezin bide naskirin û xwast li hember serokê eşîreta Bucak bi çalakiyekê navê xwe eşkere bike. Lê ev çalakî bi ser nekeb. Dibêjin ku heqîqet di nava hûlgiliyan da veşartiye. Pirsek heye ku wekî hûlgiliyekê diyar e. Lê di nava bersiva vê da heqîqetekê mezin heye. Ew jî ev e. PKK çima damezrandina xwe bi kuştina esker û bîrokrat û tek ranegehand. Lê belê bi kuştina kesekî Kurd ragehand. Şik û guman û îtiraf. PKK di diroka xwe da dibêje ku pereyê me yê çekkirinê nebû. Em li kolanan radizan. Gelo PKK ev çalakî çawa kiribûn. Gelo eqlekî veşartî alîkariya PKK kiribû. Ew guman tên li cem me nîne. Ew guman li cem xelkê din jî heye. Heta hinek rojnamevan jî di nav dewletê da vê yekê dipirsin. Mînak 1979 de rojnamevan Yalçın Doğan vê şîroveyê pêş dixe. PKK rêxistina herî dijwar û êrişkar e hemû kesên ku bi destê apoçiyan hatine kuştin yan însanên şoreşger bûn yan jî endamên rêxistinên din bûn. Heman demê Yalçın Doğan vê gumanê di serê her kesekê da wekî pirsekê lê dike. Mînak yek ji navendên wan li Batmanê her kes dizane ka kî apoçî ye. Kîj apoçî tevlî kîjan çalakî bûye. Çekê apoçiyan li ku derê hatiye veşartin. Xelk wan tiştan hemûyan dizanin. Tiştê ecîb li vir dest pê dike. Tişta ku her kes dizane çima dewlet nizane. Dema PKK ev çalakiyê dijwar encam dayî çima dewlet jê re nebû rêgir. Tiştekî dinê bakî şebû. Ku li her derê wek reşebayekî şer dest pêkirî bû Abdullah Öcalan û hevjîna wî Fatma li Diyarbekirê li taxa ofîsê ku cihê dewlemendan bû di nava şiqeyekî apartmanan da rûniştibûn û her tişt bi rêve dibir. Lê belê tu kesekî dest li wan neda û tiştek ji wan re negot.
حتی شاهین دولمز وی دمی تسلیم دولت بو جه اوجلان و هر تش دولت را گوت بو لی بله دولت اوجلان نگر حتی جمیل بایق دمتی دبیجه قدام شاهین دولمز تسلیم بوی پولیس العزیزی هنک حوالین مگرتن لی بله جناوند دولت لانقره هشیاری جبول پولیس العزیزی هات و دست ندن وان گلو سدم چی بو دولت وان نگیره او یه گرتیجی برده لهیل وانه کو پککی به هیوا شرطی داده کر دولت دنگ خودر نخست جبول 14 روزان ارتش ترک هات نابا هیلوانی و همو پککی جی هیلوانی در خستن هیلوان دما 14 روزان دا آرام بو لبل به سبب که ندیار پشتی 14 روزان دولت جی هیلوانی و کشیا و جاره کتن پککی و گریا او بگیره که بگمان بو حتی هنه جی سروک پارتی مخالفت جی سروک وزیر ویدم بلند اجوید پرس کرد او ارتش چما بکشیا دیاره کو عقل کو دستک هی پشتوانی پککی دکه و اولی هیلوانی بسر بکوه پککی دست دانی سر سروک شاراداری و وان اندام مجلسی کو پشگیا پککی ندکر پشرا پککی وان کسانات دبو به میکروفون شاراداری به وان ده گوتن کو او ببیجن ام خاینن ام تسلیم شورشگران بونو هیچی تسلیم ببین او یک دمکی لابو کو آواهای آسایش هیلوانی به هنجی مترانو فرمانداری ارتش ترکیه لی هیلوانی جی 200 متران جه میکروفون آنکو آواهای شاراداری دور بون تو کسی که مداخله وی روشی نکر گلک بلگه این دین جی هنه کو اب آلوزیه هیلوانو سیوره که لباجر این دین یم کردستانی هایی دولت و پکی که به هفرا گرد کرن انجام کردستان ده نابا آلوزی و پرچونه که دابو کادر و پیشنگیم کردان دهاتن گرتن و دهاتن کشتن دولت ندهش کسک نفسی بسینه ده شرط و مرجه که وحادا اوجلان کو هفجینا و مید بو و حوالی وجی مید بو یک کفرجی دست خو نگرت بو چو سوریه و خوارزگار کرد و دربه 12 ایلول چی بو او آلوزیا کو دولت دخواست چه بو همو آلین سیاسی جبل اوجلان بریندار و بلاغ بو